Li deşta Geverê xelk li dora Gola Maran kom bûne. Sedema hatina xelkê deverê bo deştê û dora golê dîtina maran e. Ji ber ku îsal jî weke her sal piştî germbûna keşûheva li Gola Maran bi sedan mar bi yek carî derkeftine derve. Hindî ku an zonê xweş bo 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 pîrên me heta niha morane tehît he. An hindî ku mesela hene hej dewama heta powizo diran ke hewe reng û matalan hat cihê xwe doyît he. Wala hinde ca hinde derdikewan yan hûr bine gulokê hemû pêk ve. Gele derdikewan hinde ca jûla mehlane em tên nabînin. Xwedê berê wê de gele hebûn. Berê wê de em ta neyre karî ta dine pancaran gele hebûn. Hema nehewan salane nizan dît ku jin çiye dîhar nîne. Gola Maran û herêma Kanî Maran a Geverê sal bi sal zêdetir bala xelkê dikişîne. Tevî lêkolînan hê jî nahê zanîn ka çima ev qas mar li vê deverê hene û çima di vê werzê salê de bi yekcarî derdikevin derve. Em bêjîn bajarê Geverê ne wekî ülkekî Tirkiyeyê hemen hemen çi cihê tu rengî peyda nabin. Salê vê mevsîmê tê toplamiş dibîtin heme derdikevîtin dalmiş dibîtin. Eynen payîzê jî toplamiş dibîtin. Çite eynen çîne van konane de. Min heyata xwe hind mihar gelîk nedîtibû. Heyata xwe min taze zanî. Aslında gundî me ve qamadiya ma min taze zanî ku hinde miharî lîre aile me xir tat. Ama ez heyata xwe çi car nehatibûm. Ez taze hatim. Marên gol û kanî maranê marên avî ne û bêzerer in. Gelek caran jî ev diçin nav avahiyên xelkî. Lê ji bo xelkê deverê êdî jiyana di gel maran rewşekî asayî ye. Şewket Erkî, Rûdaw.